أني نودع أبناؤنا هذه الأرض في هذا المكان المقدس الذي توجد فيه أوسمة النصر ومعالم التاريخ، ولا نقول إلا ما يرضي الله. دافعتم عن أرضكم وعن عرضكم ومتم شهداء وستذكركم التاريخ. Em îro tarîxeke nû ku çawa me digot tarîx bi xwîna zarokê me bi tîpê zêrîn tê nivîsandin, ev rast e. Ku çawa me got ji tinebûnê me hebûn çêkir, ew jî rast e. Ku çawa me got ji sifirê de me dest pê kir, ew jî rast e. Ku çawa me got qedera reş bi destê şehîdan, bi berxwedana gel, bi axîna dayikan, bi fermend bi ax û ofa, bi fikr û ramanê Rêbertiyê, em ê wê qederê em ê biguherine, ew jî rast e. Îro belkî ji li mehafilê duwelî ew tarîxa nû dibe ku çiqasî jî gel nerazî be, lê hemanî di tarîxa Sûriyê de û di tarîxa Kurdiyetê de belkî cara yekemîn e em ê bi hevdu re ku çawa me got pêkhatiyên li Sûriyê li Kurd dibe bira bibe.